Were me xanî kira girtiye ku 68 Euroyê ez nîşanî we bidim paşê ez vê bernameyê nîşanî we bidim. Eger hûn Ewropa de ne dixwazin hene tehtîlê yan jî dixwazin hene ciyekî ciyekî erzan digerin ku gele erzan be xanî be hûn 60 Euro 70 Euro 50 Euro ji gel ayla xwe bidin herin vê ciyê de heta xwarina xwe ji vir çê bikin ji gel min bin ku ez nîşanî we bidim hûn xwe xwe ji bawer nakin. Ew programa ew bernama ez ê niha nîşanî we bidim ji gel min bin heta axirê Eger ve ew xaniya kirî git û nibîn rojek bimîne ku xaniyê xwe ûn werin kodekî yê bidine ve vê derê û nî kilîdê xwe yê xanî derxînin. Ev xaniya 68 euro me kira girtiye, cihê razanê yanî textê razanê di kes hene heta 10 kes jî tu dikarî wê derê binivîsî em çend kes in. Xaniya bi vî rengî dolab heye, televîzyon heye, cihê cila heye, çekmece heye. Ev e jî cihê xwarinê ye ku tu xwarinê bixwî. Ev e jî mutfaqa vê ye, kafa vê ye, çay heye, şeker heye, ab hene. Dolaba bûzê, bûz, dolab, şekir û û dîsa xwey heye. Vê derê qapê xwe bişo, vir jî rizq çêke. Ew dera jî cî dûşî û her wisa tuwalêta ye. Bi vî rengê gelek gelek paqij e. Wekî ku hûn dibînin. Ji gel min be ku ez bêjime te kîjan bername. Telefona xwe de galeriyê vekin hene na App Storeê her wisa hûn ê bernama. Hûn ê bernama Airbnb ewî hûn ê download bikin gava ku we download kir hûn ê emailekî lê bikin. Hûn hada navê bernamê de hûn hene kîjan welatî yan jî kîjan şehrî hûn ê navê wê minivîsê Berlîn hûn kîjan rojê kîjan tarîxê çend roja hûn ê bimînin vê derê hûn çend şexs in yan jî çend zarokê ve heye dibê hûn binivîsin gava ku we nivîsî hûn ê lê bidin û her wisa xerîta bi vî şiklî heta hûn dikarin xaniyekî erzan jî kî derê ye hûn dikarin wê derê jî hilbijêrin wê der gelek gelek muhîm e wir şiyar bin wê lê bidin çunkî bes xaniyek aydê we dibî be gelek kes hene ku odekî tenê didine kîray û her wisa evî jî ji karta xwe lê bidin û karta xwe dibî ki hûn hemî tiştî binivîsin ku hûn dibî parê wî bidin û her wisa eva no vîdyo me like bikin parve bikin belav bikin spasî ji we dikim.